Di vê bultenê de em ê giringiyê bidin şerê di navbera çekdarên opozisyona Sûriyê jî çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê û hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên Sûriye Demokratîk HSD de şer heye. Di navbera wan de şer derketiye, li Dêrezorê şer derketiye. Hêzên hikûmetê êrişî HSDê kirin. Li gorî Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk di toparana hêzên hikûmetê de li ser navçeyên sivîl li Dêrezorê ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne du kes hatine kuştin, pênc kes jî birîndar bûne. HSD dibêje wan hêzên hikûmeta Sûriyê neçar kirin ku vegerin bingehên xwe li rojavayê Çemê Fûratê. Dîmenên êrîşa grûpên çekdar bo ser baregeh û navendên Hesedê li rojhilatê Dêrezorê ne. Li gorî çavkaniyên ser bi grûpên çekdar ve, derengî şeva sêşemê û serê sibeha çarşemê, çekdarên eşîrên Ereb êrîşî çend gund û bajarokên li jêr destê Hesedê li rojhilatê Çemê Feratê kirine û çend xal û baregeh kontrol kirine. Allahu Ekber, Allahu Ekber, şervanên eşîran niha li Geranîc in, heftê heştan e. Allahu Ekber, Allahu Ekber, şervanên eşîran niha li Geranîc in. Îro çarşem e, îro çarşem e, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lê di daxuyaniyekê de Navenda Ragihandina Hesedê dibêje ku êrîş ji aliyê çekdarên ser bi hikûmeta Sûriyê ve hatiye kirin. Navenda Ragihandina Hesedê di daxuyaniya xwe de ku sibeha Çarşemê hatiye belavkirin, dibêje, Grûpên çekdar ên ser bi hikûmeta Sûriyê û hêzên berevaniya niştimanî êrîşeke bejahî encam daye. Êrîş şeva Sêşemê û berbanga Çarşemê li gundewarê rojhilatê Çemê Feratê li Dêrezorê hatiye kirin. Êrîş bi alîkariya topavêjê û topên hawinan hatiye kirin. Hêzên me berevanî di ber navçeyê de kir û grûpên çekdar ên êrîşkar ji xalên ku derbas bûnê derketin û vegeriyan. Her li gorî daxuyaniya Navenda Ragihandina Hesedê, di topbarana hêzên hikûmetê de li ser navçeyên sivîlan du welatiyan canê xwe ji dest dane û pênc welatiyên din jî birîndar bûne ku ji bajarokê Zîban û taxa El-Latwan e. Her wiha du welatiyên din li bajarokê El Şihêl birîndar bûne. Hisên Omer, Rûdaw. Dîmenên wî şerî gihîştine me. Em ê dîmenan bînin ser ekranên Rûdawê. Dîmenên vê sibê ne, niha hûn ê bibînin ji nava bajarê Zîban, bajarekî Dêrezorê ye, hate belavkirin. Di dîmenan de hûn dibînin grûpeke çekdar e bi fermandariya kesekî bi navê Haşim Mesûd El Settam e. Haşim Mesûd El Settam jî bi xwe yek ji fermandarên milîsên berevaniya niştimanî ye ku hêzeke ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye. Navê wê bi erebî Eddîfa El Wetenî ye. Hêzeke hikûmet piştgiriya wê dike. Demekê şerekî mezin di navbera vê hêzê û Hesedê de derketibû. Ev jî temaşevanên hêja Dîmen, ev dîmen jî berî çend saetan li wî bajarî hatiye kişandin, bajarokê Zîban. Tê de diyar dibe ku Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, ew bajar careke din xistine bin kontrola xwe û ala asayîşê re kirine. Dîmene din gihîştine me, dîmen berî çend saetan in, ew jî li bajarokê Xeranêç hatiye kişandin. Tê de diyar dibe ku ew jî li wê derê jî Hesedê ew bajar jî xistiye bin kontrola xwe. Dîmenekî din jî heye, dîmenê bajarokê Bû Hemam e yan jî Ebû Hemam e. Li wê derê ev dîmen hatiye kişandin. Hejmarek çekdar bi navê çekdarên eşîretan û hêzên berevaniya niştimanî Dîfa El Wetenî li wê derê ne, li Ebû Hemam in. Li wan deran jî şer derketiye. Fermandarê Navenda Berevaniya Niştimanî li Hesekê nivîsek belav kir, tê de îtîraf dike ku artêşa Sûriyê li Dêrezorê êrişî Hesedê kiriye. Em we agahdar dikin ku ji vê sibê de HSD riyên diçin Murabba El Emnî li Qamişlo û li Hesekê dorpêç kirine, rê girtine. Murabba El Emnî li Hesekê û li Qamişlo jî di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye. HSD rê nade otomobîl derbasî Murabba El Emnî, çarkoşeya emnî bibin. Ew jî weke bersivekê ye li hemberî wan êrişên. hêzên hikûmeta Sûriyê û çekdarên Dîfa El Wetenî ku li Dêrezorê çûbûne ser bargehên Hesedê. Ev jî balafirên şer ên hevpeymaniya navdewletî ne li ser ezmanê Dêrezorê difirin. Dêrezor parêzgeheke Sûriyê ye. Beşek jê di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye û beşek jî jê di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser de ye. Piştî ku alozî di navbera Hikûmetê û HSD de derket, Amerîkiyan ev balafir bi ezmanan de firandin û li ser ezmanê Dêrezorê derketine operasyonê. Rêveberiya Xweser li Başûr û Rojhilatê Dêrezorê çûn û hatin jî li wê derê qedexe kirî. Ev jî daxuyaniyeke rêveberiyê ye dibêje ku çûn û hatin hatiye qedexekirin. Desteya navxwe li Dêrezorê ev biryara qedexeyê derxistiye.